Silav û rêz di bîranîna dayikbûna Barzaniyê Nemir di 14 Azara Azarê de ez dibêjim Barzanî peymayekî sade û resen e, kakil û navika dendikek pîroz e di malzaroka Kurdayetiyê de hatiye çandin. Di vê rojê ez helbestekî diyarî hemû xebatkar, partîzan, rêxistinên sivîl, dilsozên rêbaza Kurdayetiyê, rêbaza Barzanî, civaka Kurdistanî, her kesê ku kar û xebatê dikin ji bo serxwebûna Kurdistanê û ala Kurdistanê hildine jor, helbesta min navê Barzanî. Barzanî nasname û zimanî serokê Kurdistanî, ferhenga û dîroka me li çargoşê cîhanî, çira hemî şoreşa zengilê niştimanî li meydana xebatê şêrê li serê çiyanî, Aştîxwazê gelêrî, aştîxwazê gelêrî, semyanê şoreşvanî, Barzanî tu bilindî, wek Ararat û Cûdî, dengê miletê Kurdî ji bo maf û azadî. Kurd bi te ser bilind in. Ser rêbaza te danî dikin kar û xebatê xort û keçên ciwanî. Tu dibistana me yî, tu yî fikr û ramanî, te pêşmerge çêkirin, te pêşmerge çêkirin boye hêzek cîhanî. Te ala me wek rojê hilda li jor li banî. Te mafê te maf kiriye serxwebûn, biryarek berlemanî, dilsozên rêbaza te Kurd hemî ne bi yek canî, tu sax î tu namirî, çinarî li ser çiyanî, Kurd in û tev bibin yek, Kurd in û tev bibin yek. Li ser gora Barzanî kongirekî li dar xin, li ber pozê dijminanî. Dilê dostê xweşakin wek Baba Vatîganî 50 melyon şagirtî, 50 melyon şagirtî ban dikin em Barzanî, 50 melyon şagirtî ban dikin em Barzanî. Û spas û em bi hev re wek biryara Herêma Kurdistanê ez darekî jî were dişînim di bîranîna dayikbûna Barzaniyê mezin, Barzaniyê nemir.